Bernameya Geştyar dem baş temaşevanên hêja. Di rojên korona de bernameya me Geştyar bi hemû leza xwe berdewam dike. Îro em li navçeya Hezoya Batmanê gundê Bameqûşan in. Gundê Bameqûşan ji derdora 10-11 malan pêk tê û hejmara wê şêniyên wê jî bi qasî 80 ye. Ev gund di herêmeka wisa ye ku geh çiyayî ye geh jî deşt e. Belê, hatina vî gundî zêdetir li ser rêya Hezoya Batmanê pêk tê, her wiha gund nêzî navçeya Sêrtê a Weyselqeran e jî. Belê, çendek din em ê biçin nava gund û bi şêniyên gund re rojeka xwe parve bikin. Belê, bernameya Geştyar dest pê dike. Belê temaşevanên hêja, niha jî em hatine ber avahiyeka kevnar û em ê li vê dê bi hevalê xwe Mehdî re çendek sohbet bikin. Pêşî em ê jê bipirsin, ev xanî bê ka çiqas kevn e? Di sala 1982 de hatiye çêkirin. Kesê ku li vê diman vêga ne li vir in, goçberiyê Antalya kirin ji ber ku kar û barê wan xweş nediçû. Niha yek ji tişta ku vî xanî balkêş dike kevirê ku tê de hatine bikaranîn in. Ev kevir li vî gundî bi xwe hebûn an ji derdorê anîn? Yanî ji derdorê anîne van kevira. Kevirê helan in. Jê re dibêjin kevirê helan. Erê. Erê, niha taybetmendiyek va kevira jî ne germ distîne ne jî serma distîne. Tiştek wisa heye, ez ne xelet im. Erê, xaniyê ku bi kevira tên çêkirin ji xwe wisa ne. Yanî germayî zêde derbaz nakin û sermayî jî zêde derbaz nakin. Erê. Ez bawer im qeta jorê tesîra xwe êdî ji nûjenbûnê stendiye ye, bi pirîketa ew lê kirine. Erê, du jenerasyon tê hatine çêkirin. Yani wek du jenerasyon e. Ev jenerasyona kevn e, ev jenerasyona nûjen e lê ew jî xirabî ye. Ji ber ku kes tê de nedima lê fenek ne ew jî xirab bûye. Erê, baş e. Niha em êdî û piçekî li ser te biaxivin. Te li gundê Bameqûşan çi dikî, çi karî dikî, jiyan ji bo te çawa dimeşe? Ez mamosteytiyê dikim. Hem li nava navçeya Qozlix hem jî li Batmanê mamostetiya geometriyê dikim. Wisa yanî wextê ku ji ber koronayê vêga me hate gund, em li gund in. Ji xwe re. Niha te got ez mamosteyê geometriyê me. Denklema Pîsagor dibêjin. Sisê, çar û pênc. Ew mesela wê çi ye? Yanî denklema Pîsagor tu ji derekî bixwazî herî nêzîk yanî çawa tu bi lez derî derekî ji bo wî hatiye avakirin. Yanî gavê tu li nuqteyekî du nuqta bî ji wan her du nuqta herî nuqteyekî dîn bi wî awayî herê bi lez çawa diçî ji bo wî hatiye çêkirin. Ew jî jê re dibin denklema Pîsagor. Tiştek din, ev zanebûnên te yên derbarê geometrî de Ti diteyîse ser jiyana te ya gund? Ti ti guhertina di çerçoveya zanebûna xwe ya geometrî de li gund pêk tînî? Yanî kesê ku bi geometriyê mijûl bibe, bera wê nava jiyana wî de tê ew kirin. Geometrî lêrênîn e, yanî tu li tiştekî çawa dinêrî. Nêrînê xelkê jî digore wext ku xelk fekire ew kê. Yanî dîmenek be, em bêjin xweza be, em bêjin gavê tu heya ferê însanek jî nêrînê xelkê digorin ku xelk geometrî bizanibe. Baş e. Niha di vê pêvajoya vê vîrusê de tu hatî gund. Gund tiştek çawa li te zêde dike di vê pêvajoyê de? Jiyana gund tiştek çawa li te zêde dike? Yanî jiyana gund çawa ye? Yanî ji nava çend sal e me Buhar me li gund nedijiya. Ew kêmasî hebû mesela di jiyana me de. Ber vê bû ew kî yanî tiştê ku baş çêbû ev me hat me buhara xwe li gundê xwe me derbas kir. Ev jî tiştekî xweş bû. Erê. Ez bawer im li vî gundî çêlek û dewar jî hene. Tu diçî ber wa jî? Yanî wextê ku mamostetî nedikira min çûya ber wa. Lê çawa ku min dest mamostetiyê kiriye wextê me çênabe ku heya me re. Niha wextê te heye, niha wextê te heye lê. Ê vega çêlekê me tine. Lev hatiye tu dibêjî. Ê baş e. Ez bawer im temaşevanê me jî dibînin di ekranan de li pişt me berf xuya dike. Ew berf ya kîjan çiyayî ye? Ew berf çiyayê Mereton e. Navbera Mûş û Batmanê de ye çiyayeke. Di vî herêmê de herê ku çiyayê bilind ewr e. Çiyayê Mereto e. Em dikarin bibêjin ku pişta wî çiyayê ciyê ku lê berf xuya dike Mûş e. Erê, em dikarin bêjin. Baş e. Tiştek din tu ji me re bibêjî heye? Na. Baş e, em jî spas dikin. Dayê merheba em dikarin te nas bikin? Merheba navê min Maşala ye. Dayika Maşala em li bexçê te rûniştine ka em ji bexçê dest pê bikin. Di vî bexçî de çi heye te çi çandiye? Wala bexçê me pîvaz heye. Fasulye heye, sorik heye, em sorik datînin. Tiriya me heye, zerdele heye. Zerdele çi ye? Qeysî. Wekî din hinar hene. Hinar hene, biîv hene, hejîr hene. Hejîr li paş xuya dikin we nû çandine. E, me nû ew kiriye îja. Ew hejîrê xuya dikin çiqas sal çêbû we çandiye? Wala va du sal e me daniye, îsal tê çêbin em ê bixwin. Erê, baş e. Wekî din we fasulî çandine. Fasulî me çandiye, me wî jî kin. Ev jî kixsikê hûr in. Tovê pîvazan e. Ê wala îdî ev ev çi ye? Tovê pîvaza û îsal radjinê hişk dikin saleka dî diçînin. Em ê saleka dî ca wî hişk bikin tov bikin, em ê vî jî rakin bikine pîvazê binî tê pîvaz çêbin binê wan. Ev ev bexçe zêdetir havîna çûn û hatina we lê zêde dibe, bihar û havîna. Havîna tê zivistana ji xwe em dikarin werin havîna tirga me tê de ye em tên li binî rûtinên, misafirê me tên em têne binî. Heya payîza rêya wê heye. Wela heta payîzê em çaya xwe tînine vê, caran xwarinê xwe, yemekê xwe tînine vê dixwin. Wela yanî baxça me zaf xweş e. Yanî em dikarin bibêjin ku ev ev bexçe hêjayî xaniyekî ye. Erê wela hêjayî xaniyek e. Va çavê me wisa ye vêga. Yanî zaf jê jê tê û Silmanê tê em li vir rûtinên dixwin û tiriya me heye zaf e, mewîjê xwe çêdikin, dimsê xwe çêdikin. Yanî jê jê zaf tê ha. Baş e. Wekî din ji xeynî çûnûhatina vî bexçî hûn çi dikin li gund? Walla li gund walla çêlekê me heye. Hebek çêleka me heye ez wî jî xweyî dikim, telbeyî dikim. Xwedê zarok ji xwe tiştek jî nakin. Tev li malê betal in. Ê ku xwendine ji xwe tiştek natiye ji ware. Tev li malê betal in. Babê wan e. Çawa betal disekinin? Wa jî di îş mîşê bexçe de gund de bixebitînin. Xwedê îşê baxçê ez û min babê wan û cana kolana wî dikin em datînin ew êdî başqe tine. Kolan ji xwe salê carekî ye hew wextê çandinê ye. Ê wilo wextê çandinê ji xwe pîva belê wilo ariyê me dikin pîvazê wî be, efrê wî be dikin, kesaxa rez be ew kî çê dikin. Çi ariyê em dikin ew jî. Başqe îşê wan tine wilo xwedê te bê îş in. Tev malê rûniştîne û bê îş in û babê wan ser kamyonê ye ew zêde ji dereng ji me re nayê baxçê me tê. Baş e. Niha li gor berê û îro guhertina di gund de çi çi çêbûye, çi guhertin heye di gund de? Ay wala berê çi wala berê ji xwe îşê me dikira îşê zor bû, titûn bû, çandin bû. Me dikira û nedikira me xwe bi ku te xwe dikira. Vêga yanî îrî baş e em ji xwe rehetî ye, îşê gunda xweş e. Li gund ev tiştê ku qasa din me jimartin ji bo çandiniyê tenê û ji bo xwarina malê ew dikin. Kesek ji bo firotinê jî dike vî karî? Em nakin. Tune. Kesekî dike heye? Na. Ya tev ji bo mala xwe dikin. Wala me ji bo mala xwe em dixwin û îş tinê û em ji xwe re pê vene. Dema meriv li derdorê dinêre gundê we qederekî şîn e jî. Ev şînayî we çandan berê jî hebû? Wala çawa em hatine dar û bera me ji xwe re daniye, me tirî daniye. Hebû ewil jî hinek hebûn ew hişk bûn çûn çûn bo şî. Îro me me ji xwe rê je van daniye baxçe çêkiriye. Baxçeyê min di du hene yek li wiyadî jî heye. Tiştek din tu ji me re bibêjî heye? Wila ez ê çi bêjim ma çi bêjim ji we re êdî. Ji xwe ewkê baxçê derdê baxçê got. Min ê vera malê ji te got. Baş e em jî spas dikin ji we re bi xatirî we. Xurbe ser çava. Ser sera. Apo merheba em dikarin te nas bikin? Merheba û ala. Navê te bi xêr? Navê min Şemsedîn e. Apê Şemsedîn, ka pêşî behsa xwe bike tu li vî gundî çi dikî? Li vî gundî, Xwedê li vî gundî îştin e. Li vê ew ji xwe re em ew dikin, dewar çend heb xweyî dikin, herkî yek û du hebe, yek û sê hebe, yek û pênc şeş hebe û genim menim tov dikin. Û li vê ev êdî zêde bi xwe tiştek tune. Û baxçe maxçe so ew ji xwe re datîn têra xwe sorik morik û ev e. Erê. Genim hûn çiqas dişînin? Genim ema têra xwe em bêjin, têra ewkê xwe. Erê. Îsal çawa bû? Îsal baran bi dilê we bû? Wila heta vêga baş e hatiye, bi dilê me heta vêga hatiye. Dî umrê Xwedê ye vêga êdî ji vêga pê ve ji xwe dibêm ne we jî ne hew. Piştî vê saetê çiqas wextê genim heye ji bo ku bîçer werin bidirûn? Willa vêga em di gulanê de ne. Nîsan gulan. Di hezîranê de tê were bidirû. Erê, du meh maye. Du meh jî nemaye. Me yek û 40 roj tiştekî wisa, 30 roj, me yek, me yek û 10 roj tiştekî wisa. Dirûna berê çawa bû? Vêga bîçer tên rehet e, di pênc deqa de erd tevî didirû. Berê we çawa dirûn dikir û çend kes diçûn? Berê, berê bi Xwedê bîra min tê, erê ê me tine bû yanî em çiya bûn ewil. Gundê me çiya bû. Genim tine bû tê de. Êra me çiwa vî deşta xwarî be, deşta xerza em jê re dibê. Zarokê me li wê hebûn. Yanî pismamê me, ewkê me li wê bûn. Îdî me ji çiwa wê derê li wê şixre bûn. Bi paleyî dikiran, bi ewkê dirûtan, bi desta dirûtan, paleyî tar û dasûk didirûtan. Îca piştî ku didirûtan ewk dikiran. Îdî tê dikirana ji wan re digiron ewk dikirana ew gursa dikiran îca bi şixra bi kera dikişandan. Piştî ku dirûnê xwe xilas dikiran înca tê bi kera înca ra bi ketanê bikişandan. Bi şixre jê re digotan. Tê baniyan beynderê. Ku taniyan beynderê kom dikiran êdî piştî wî tê gêre bikiran înca ker û em bêjin hêstir û hesp û dewar û gaw tê êdî va serî bi wan gêre dikiran. Xwedê wekîlê bi wan dikiran piştî ku Gêret kiran hûr dibû dibû ka înca tê rabûna sabkirana ew bidan hev di beynderê de û tê înca ew bab kiran milhê bê dar hebûn tê pê înca bi da ew bikiran bab kiran heta genim jê derketa. Ew ku ba nehatibana çawa çêdibû? Ba sekiniyan heta ba bata bi şev bû axle ê ew jî axle bi şev dihata. Em ferz bikin ku ba nehat û baranekî jî lê kir. Ê wila havîn bû, bikira emrê Xwedê bû, ew jî çê dibû. Êdî ya bi wî awayî bû werhasilê wî îşê wan. Bi vî awayî ji xwe re ew dikiran. Îca ceyran jî tune bû. Ceyran meyran tune bû, avê germ bû. Xwedê wî deştî tune em bêjin alê heta qurtela wan dira wan te tu nas dikî ji xwe dibê. E, nas dikim. Yanî te bidana min me gundê xwe pê nedida. Ê me honik bû. Avê me cemidî bû, sî hebû. Ê baş e, em jî spas dikin ji te re, sax bî. Lê lê berî ku em biqedînin ji me re bêje te ew gul ji ku hilkirine em jî ji xwe re hilkin hineka. Gul li vê me hilkiriye va em ê hene. Pir xweşik disekine. Ê ê ser. Baş e, em spas dikin bi xatirî te. Sax bî. Apo merheba, em dikarin pêşî te nas bikin? Ehla we sehla Silhedîn. Apê Silhedîn, ka ji me re pêşî behsa gundê Bameqûşan bike. Ev gund çi dîrokayî heye, li vî gundî kî dijî? Li vî gundî em sê bira dijîn vêga. Em in li vê derê. Başka kesek li vir tune ye. Û ez ê çawa ji te re bêjim. Nayê bîra min. Em çêvçêlixê dikên, em heywana xwe dikên. Em vî îşî dikin. Yanî li vî gundî hûn sê bira dijîn. Hûn ji kengê ve li vî gundî ne? Va 30 sal em li vir in. 30 sal e. 30 sal em ji gundê xwe em xira bûn. Gundê me Mêrgane bû mala Şeraf. Em ji wê xira bûn em hatin li vê derê meşxûla Ersistan em hatine vê derê. Erê dema hûn hatine vê derê ev gund ava bû an we ava kir û ev nav lê kir? Ava bû hebû. Niha hûn li vî gundî çi karî dikin, bi çi ve mijûl dibin? Li vî gundî em heywana xweyî dikin û em genim tov dikin û îşê me ew e, genim e û heywan e û vê îşî dikin, başka tiştek tune ye. We di ciwantiya xwe de şivantî kiriye? Oho, min 15 sal şivantî kiriye, li wî gundê ewil min kiriye, li mala. Ev gundê hûn dibêjin Mêrgan? Mêrgan e, Mêrganê mala Şeref. Erê, Mêrgan li kû dikeve? Mêrgan ma li wî Pişta girê ewê jorê dikeve. Ev çiyayê li pişt me xuya dikin, li pişt wê dikeve. E, pişta milefa dikeve, li wî li wê dikeve. We şivantî li wir dikir? Erê pezê me hebû, hebû 200 pezê me hebûn. Ev her du birayê min ê mezin dişixulînê, min ez piçûk bûm ez çûma ber pez, 15 sal ez çûma ber pez. Qedera yê piçûk wisa ye, jê nayê revandin. Ê me qeder wisa bû. Erê. Erê Baş e, niha li ber pez hûn der diman şevînê, we çawa dikir? Gur dihatine pez? Na, me li şevînê nedima. Erê. Me yê şeveqa berdayê vara me taniyê derê çiya bû, asê bû, nêş, me nikaribû şevîn bikira. Gur, gur in, hirç in, baraz in, qet dihatin heywanan? Gur û hirç tune bûn. Zemanê me de hirç me nedîtiye. Babê min saxlek hirçek kuştibû li wê. Ema tê bîra min ez zarok bûm. Kuştibû, başka me êdî hêj ji xeynî me nedîtiye. Gur zaf bûn, gur dihatan da heb û 20 heb ez ku gavê pezê diqetiya û berû dikiran û pezê ku ji me diqetiya 20 heb bûa, 30 heb bûa çiqa bûa dixwarin. Hûn çend kes bi hev re derdiketin ber pez? Her kes çûa berê xwe em pênc, çar pênc mar bûne serê malê yek me diçûa. Pez tev bi hev re derdiket? Ê, me ji hev diqetand bû, me ew dikir bû. Car me dixista nav hev bû. Îşê me ev bû, îşê zaroka bû. Çawa dema vêga me behsa va tişta kir, tiştek xweş hat bîra te, li xweşê te diçin ew roj? Wela wî çaxê xweş bû. Wî çaxê xweş bû, em zarok bûn, me ji xwe re kêf bû, me çûa ber pez û kêf bû, xweş bû a zarokî. Vêga ne xweş e, ema dinya bolix heye, Her tişt heye ema ser û dilê min nerehet e. Nexweş e nizanim ma çawa ne. Baş e qet nebe ew ji fikirandina paşerojê hinekî dilê meriv rehet dike. Xwedê nake. Em divê çawa bikin? Nexweş e dinya. Dinya nexweş e. Nexweş e. Welehî te ciyekî xweş xwe re dîtiye. Erê em jî jîr in me te dît yan me me ji ku dît tu rûniştî em hatin lê bi rastî jî dema ji xwe tu ji vira û şûn de dinêrî hîn xweştir xuya dike. Welaw sayê gund van çaxa ji xwe zaf xweş e buhar e û ew ke yanî em jî ji xwe li gund in wisa betal in. Yanî ji xwe re ku wisa dinya jî xweş e em dertên carna em tên bigên cara rûtirên wisa di xeber didin. Ew e wisa ye vêga betal in jî wisa. Me oqil jî xwendiye te wisa unîversîteyê me xilas kiriye û dîsa jî ji xwe hûn jî zanin ku zor e vêga dewletê dexel ew cî bike atamî jî bibe û dî jî em jî hem dersê xwe dişixulin û hem jî Em ji xwe re li vêr kê wisa îşê gund jî dikin û gundê me jî xweş e ji xwe re betal in jî wilo wisa zaf îş mîş jî tune ye. Erê wisa ye xwedê. Erê tu ji ber vê vîrusê li gund sekinî mayî an wekî din tu li gund dimînî? Di vê navberê de navê xwe jî bêje me nav pirs nekir. Navê min Farûq. Erê. Wila ya vîrus jî tabî kî me carna heval mevalê me hebûn me çoya mesela Batmanê, Qoz wan dira Me car çoya gezme wisa me çoya cî hinek cî ye. Ela ne ji vîrusê yanî gundê me jî ji xwe xweş e. Jê jî heye û em xwedê hem dersê xwe dişixulin hem jî. Îşê gund carna em wan dikin. Ew e yanî ji bo ne em li gund wisa. Te kîjan beş xwendiye? Ez öğretmenî, sosyal bilgiler öğretmenî bûm û unîversîteyekî dî jî xwendim, ew jî tibî sekreter e û vêga KPSS re dişixulim nêviye ku atamîj bim. Erê. Yanî piştî ku tu bi cî bûyî, te qezenç kir, tê li gund bimînî, li Hezo bimînî yan tê derkevî herî bajarek din? Ê willa ji xwe ku gund be zaf xweş e. Ez zaf dixwazim li gund bim. Êla yanî ku jî were ji xwe me herin. Yanî em hema dibên ke bila were li ku be ji me re firq nake. Êla ku li gund bûa ji xwe zaf tê kêf kêfxweş bûa. Erê. Di alî xwedî derketina li gund de, çandiniyê de, hilberînê de tu çi karî dikî? Çi kar dikeve ser milê te? Wila li gund îşê ji xwe belî ne. Yanî ew e carna em merê xwe dikin, baxçeyê xwe ay jê dimînin. Sorik morik datînin, tirî mirgê me hene em ay ji wan dibînin. Wisa ye li gund başqe tiştekî wisa wek tune ye. Niha tişteka din a balkêş temaşevanên hêja li hêla Amedê ji sorika re dibêjin firingî, li hêla Batmanê dibêjin bacanê sor, jî reş re jî dibêjin bacanê reş, li vê de jî dibêjin sorik. Em wê jî bibêjin çend kesê din jî gotin, gotin sorik bila di serê me de wek pirs nîşan nemîne. Carekî li Amedê ez çûme ewkê, ez çûme dikanê, hevalê min ê malê jî yek ji Hezoyê bû. Ez çûm ew her her tim digo sorik me jî ji ber ku li Amedê dijiyan hînê firingî bibûn. Ez çûm dikanê ji xwediyê dikanê re min got sê kîlo soringî bide min. Erê wiha tevlî hev bû. Îro we got sorik hat bîra min. Erê wela yanî ev kurmanciyê me ji xwe zimanekê zaf zengîn e. Jê kî li her cî wisa digore yanî li ba me jî digohan sorik min jî mesela li unîversîte hinek hevalên min ê kurmanc çêbûn dîsan feyî yanî hinek dibin firingî hinek dibin bancanê reş min jî şaş bû yanî min zanibû wisa yê min jî yanî li ba me jî me digot sorik dayî min jî wisa wan dî min jî şaş bû. Belê temaşevanên hêja niha wekî hûn jî dibînin em ji bexçeyekî derdikevin diçin bexçeyê din ji ber ku demsal êdî bihar e heta bihar jî li dû xwe hiştiye dest bi havînê kiriye û Der û dora gund jî gelek bexçe lê hene, bexçê wan jî pir xweş in. Şêniyên gund li bexçan e û em jî xwe li kêleka wan dibînin. Niha jî em dîsa li civatekî rûniştine, pêşî em ê vî hevalê xwe nas bikin û dûre dest bi sohbeta xwe bikin. Merheba, tu karî xwe bi me û temaşevanên me bidî naskirin? Merheba, hûn zaf xêr hatin gundê me. Ez Asim ji gundê Bameqûşa me, endezyar im ez. Û ana ji xwe li gund in. Kekê Asim, dema Bameqûşan tê gotin, yekser çi tê bîra te? Bameqûşa gundeke ew ke rehet e û hem nîzê bajêr e hem ew kê wî ye, ji ber min rehetî ye yanî. Saz zixintî tune ew kêr e. Niha ev gundê we ji yek malbatê jî pêk tê, sê bira ne ez bawer im. Yanî aliyê xweş yê vê yekê çi ye? Erê em sê bira ne, pêşî em û mala du heb apên wan hene û îdî piştî zarûyê wan ji ek bûne, ji wan qetiyane cihê bûne. Xweşiya wî heye, xweşiya wî em tev rehet ne, em hev nas dikin. Heta serê sibê jî deriyê me vekirî be wî siqintî nabîne, şayet ku vekirî be. Em zan di heyatê de çi tê siqintî nabe. Zarûyê me her ne kîja mal Li wêrkê eynî sen nan dixwe ke tev tê birayê hev in. Ji ber wî rehetî ye yanî. Baş e. Hûn li gund çi karî dikin, bi çi karî ve mijûl dibin? Wala li gund ez me em min endezyarî kir du sê sal piştî wê ve îş tine ve du sal hatime gund em ew genim tov dikin. Genim tine ve heywan wek dikin xweyî dikin. Niha di hêla wê zanebûna we endezyarî de. Tesîreka we li gund çêbûye? Ez bibêjim hinek avahiyên ku di çerçova zanebûna we ya endezyarî de hatine lêkirin an jî hinek peyzajên hatin çêkirin di wê çerçovê de hene? Miheqeq bûne me jê wisa net ewk nebû yanî xwe belî nekiriye di gund de ewkî yanî wisa zêde bûwe jî wisa zêde ewk nekiriye têsîra xwe nîşan nede. Zêde ber bi çav neketiye tu dibêjî erê. Wekî dî hûn tov mov diçînin. Baxçe re mijûl dibin. Erê baxçe, baxçe xwe ji bona ewkê nîne, ji bona tîcaretê nîne, sadece ji bona xwe yanî ku em ji xwe re bixwin ji malê re ye wisa yanî tîcaretê wek nakin. Di gundê Bameqûşan de dara ku herî zêde tê çandin kîjan e? Ez dibêm mêw e. Mêw. Yê min hinar ber çavê min ketin. Hinar hêja wisa ek bûne. Êdî piştî ek kirin mesela dev ji tûnê bardan ewlî tûn da taniyan van dere. Êdî ku avê gund zêde ma êdî baxçe ek çêdikin. Mesela mêwe, hinar e, sêv datînin. Êdî ji ber wî baxçe zêde bûne. Vêga titûn jî danayne milet. Niha te got titin, titin ez bawer im divê ciyê wê rast be. Ev der hinekî serjêr û berjêr in jî ne rast e. Avdaniya wê çawa çêdibû? Me xebat dikira me bi gorî ey motorê ew ke çêdikira wila mila ke xebatekî ew me dikira. Giran bû yanî. Zarok jî hatiye cem te navî çi ye? Navî Adem e. Adem merheba. Şerm dike naxfe. Ê baş e em jî ji te re ji bo parvekirinê te spas dikin. Tişteka din tu ji me re lê zêde bikî heye? Na wila ey spas dikim zaf xêratin. Ey spas dikim were. Sax bî bi xatirî te. Belê temaşevanên hêja niha jî em hatine ber dareka hejîrê. Ev heval jî me girt cem xwe li derdorê gotin ji dar û dewara fehm dike. Ji ber wê bi taybet me yanî pêşiyê me ji dara pirs bikin. Bila dara hejîrê bi me bide naskirin, dûre me çend pirsê dî bikin û dûre em ê derbasî dewara bibin. Ka pêşî xwe bi me bide naskirin. Navê min Cewad, ez li gundê Bameqûşa jiyana xwe dikim. Erê, kekê Cewad, çi taybetmendiya vê hejîrê heye ku li vî gundî hate çandin? Ev hejîr Zû ve heye, beliya birkê sedsala berê jî heye. Ev hejîre yerlî ye gund e mesela. Hejîreke spî ye. Tahma wî jî xweş e. Tahma wî çiqas mezin dibe hinek hene pir gir dibin. Mezinbûna wî ev zehf zêde gir nabin. Çawa ye emrê wî dirêj e bi xwe ku cemed lê nede zivistanê. Heya zivistanê an heya payîzê diçe? Heta payîzê diçe. Payîzê wirdetir nîzikê zivistanê dibe heta ekimê bêje. Heta wî çaxî meyve dide mirov. Saye. Wekî din li vî gundî çi dar hene ku di axa vî gundî de baş şîn dibin, meriv fêdeyek baş jê distîne? Çî baş çêdibe? Mêw çêdibe, hinar çêdibe ku tu av dî. Ji te re bêjim, biîv çêdibin li vê. Me gozayî daniye zaf vêrim em nastînin ji wan. Ji te re bêjim darê ew kê ye? Çi bû navê? Zerdele. Em dibên mişmiş. Erê firq nake. Zerdele çêdibe. Gelek dar çêdibin. Baş e me dar qedandin. Strîn? Ew jî li derve ne wisa bê kontrol. Çêdibe mal derve. Bê kontrol çêdibe. Xernûf hal mal tatî vejiyeye. Niha me dar qedandin em werin dewara. Çi taybetmendiyê dewara hene ji me re hinek behsa dewara bike. Min ewilî li vê pêşiya Beliya da 15 sal berê li vê me peza xwe dikira. Ewil dewar tune bû li vê gundî. Piştî me xwe kir erê me ji pezê fêhm dikira. Me goran da dewar e. Parek şivantiyayî zor bû. Goriyayê dewarê, dewarê dî rehet e. Vêga dewara xwe dikin û me zêde jî kiriye. Xwe kirinayî rehet e wisa zêde em zordanwî jî nabin. Ez bawer im li vî gundî her kes va dewarê ku xwedî dike ji bo debara malbatê xwedî dike. Yani feydeyek çawa feydeyek çawa ji va dewara tê stendin? Feyde çawa ew e xwey dikin her kesî her malê jî. Wek şîr, wek mast, wek penîr. Şîrê jî zêde dibe em difiroşin jî bi rastî û sa ye. Penîr jî çêdikin? Penîr jî hebe ku bixwazin çêdikin yanî. Exlebê mast. Penîrê penîrekî baş divê çawa be? Penîrê baş ê çêleka zaf ne baş e ê pez min re tercîh dike. Em bi xwe jî. Li gund gamêşê we hene? Na. Gamêş li vê xweyî nabin ciyê alê ew kê be. Sulaqa. Mastê çêleka çawa ye? Ya baxliya çêlekê ew ji çêlekê ku zehf şîr dide mastî ne baş e. Êla êvan xweş e dewarê sîmenta ev ê gir ne wekî. Baş e. Tu ji bo vî gundî çi dikarî ji me re bêjî? Vî gundî çî bêjim ji te re? Gundekê baş e xweş e em tev eqrebayê ev in. Tu siqintî zehf çê nabe. Wisa. Baş e em jî ji te re spas dikin kekê Cewad bi xatirî te. Ser çava bi xêrê Xwedê eyş xwe bin. Xwedê spas. Merheba ka pêşî em te nas bikin. Navê min Abdullah ye. Ez mala Şeref im. Em li vî gundî dimînin, gundê Bameqûşa re bi kurman kurdî. Û berê me li berê me li Mêrgan dima, gundê me Mêrgan bû, werhasil xirab bû, em hatine vê derê me erd erd kirî. Li vê derê leşmîş bûne û werhasil dewam dikin vê gî dewa jiyana xwe. Niha we got mala Şeref. Têkiliya mala Şeref û Eliyê Ûnis çi ye? Çimkî ji ber ku dîrokê de Eliyê Ûnis pir tê nîşandan. Dîrokeka wê heye û dikarin ji bo va çi ji me re bibêjin? Dîlokî mala Şeref û Eliyê Ûnis yek li eynetî ye. Eliyê Ûnis, Ûnis kurê Şeref bû. Ûnis bi xwe jî yanî ew jî ay tedî bab jê diqeteyîn dar. Em bêjin mala Şeref çend qebîle ne bab yanî em bêjin bab jê re pênc şeş bab in. Ew tev jî kurê Şeref in. Mala Eliyê Ûnis jê Şeref e û ê me jî yê Şeref in û ev ê dî jî tev yê Şeref in. Tev Şeref zêde bûne. Van e mala Eliyê Ûnis jî. Îdî ku kurtayî ku dibêjin Eliyê Ûnis kurtayî ye wisa jê diqete, înca ku Şeref tev Şerefî dikeve berî. Awsa meseleyê Şeref ew e. Tev yek in yanî aynetî ye. Değişik tê de tune ye. Ev gundê we zêde nekevne jî. Yanî çi bû sebeb hûn hatine vê dê? Piştî ku hûn hatine vê dê we jiyanek çawa berdewam kir? Piştî ku em hatin gundê me ji xwe xirab bû wê derê. Werhasil xirab bû. Çar gundê me hebûn, çar gundê mala Şeref bûn. Ku xirab bûn hinek çûne Batmanê, hinek çûne Stenbolê, hinek çûne Qozlix, hinek ji vê wir bûn, hinek em hatine vê derê. Me li vir ji xwe re erd kiriye, em hatine vê derê. Werhasil jiyana me em ji xwe re zar û îş dikin. Zar û marûkê hebûn me da xwendin wan. Oxil moxil hebû me dane xwendin ekserê tev jî boş nemane xwe. Erê xwe dane xwendin ama qadro kêm hatiye ji wan re tenê wisa ew ke werhasil. Werhasil jiyana me elhamdulillah normal baş e. Em tev birayê hevûdû ne vê gundanê kesê xerîb tune ye. Û jiyana me elhamdulillah normal diçe baş e. Em bi xwe tenê ne. Gundê me xerîb tê de tune ne. Û dexil em genim benim tov dikin û ne erdê min ê genimê hene ê nîska heye ê çi navî ê cihê heye bi tov dikin bîçer dikin. Bi motora cot dikin û werhal didire bîçerê wextî were. Û hinek kenê jî zar û evê ku zaroyan hebin yanî bikar bin dewar mewar ne xwey dikin evê sîmentayê wan ê baş xwey dikin wana dikin jiyanê xwe wisa wisa normal den derbas dikin bûye way dikin. Têkiliya we bi bajar re çawa ye? Hûn diçine navçeyê an bajar? Bajar teklîtê me pir pêre şo cad nîskê me û qezayê heft heşt kîlometre ye. Her kes texsîl de heye yanî wesaîdî a erebê yê ku dolmîş bê ku texsî be heye. Tiştê îhtiyacî em bên lazim be digir diçine qezayê ji xwe re îhtiyaciyê xwe piyek tînê ku here Batmanê tîn tên îhtiyakê wan hebe îşê wan bikeve. Werhasil îşê wan me xweş e baş e yanî qezayê de nîzîk e xweş e jiyana me diboye dimeşe wisa. Em jî spas dikin ji bo van parvekirinên te. Dibêjin mala we ava bi xatirî we. Teşekkür hebin. Dayê merheba. Ka em dikarin te nas bikin? Navê te bi xêr? Navê min Xizal. Dayika Xezal. Ka ji xwe hûn tev ji gundê Mêrgan hatine gundê Bameqûşan. Ji ber wê jî ez ê pêşî behsa wê bikim. Jiyana we li Mêrgan çawa bû, bi çi awayî dimeşiya? Li Mêrga paş te re bêjim çi bêjim. Li Mêrgan pez me xwey dikira û ez ji te re bêjim me titûn dataniya. Me qulata xweş dikira. Qulatê ê ku te dî cot dikira her qulateke wa diketanê me mila hûr dikira. Xwedê me pez xwey dikira, me pîvaz dataniya, me çiwa hêliz didirûta, giya didirûta bi desta. Me çiwa ber pez. Me zarokê xwe da pişta xwe em çiwana ber pez. Em bi hev re çiwana bêriyê, em sê heb jintî bûn bi hev re. We her tişt bi hev re dikir, her sê bi hev re. Nav hev de bûn ji xwe. Zarokê me jî nav hev de bûn. Me çiwa eriyê, me şiriyê, me dahata, me çiwa bêriyê. Me riya xwe nîvî dikire, me çiwa bêriyê. Dîsa min dixta dîsa min çiwa nehriyê. Du roj, sê roj, çar roj me hirî dişûşta. Me berav me nikaribû bi îşê me hebû me nikaribû riya xwe xilas bikira. Me car berav dikir, car çiwa bêriyê, car çiwa ewkê tidî zarokê me jî hûr bûn, ê me her sêka jî hûr bûn, tev heva lê hev in bêga. Em nav hev de bûn. Wî çaxî feqîrî bû weka vê tine bû. Hebû jî însanê wî çaxî tama bû. Bi Xwedê diqediya qeda me ji ewilî jî vêga çêtir bû. An belkî vêga ji vêga halê me ji vêga xweştir bû. An min halê nexweş nedîtiye. Çawa ez hatime li mala bavê xwe bû min jî min nedîtiye. Ez hatim bira jî yan hatim mala xwe jî min nedîtiye. Halê feqîriyê wisa ku bêjim evdalê ku tiştey tiştek tine be û em bixwin û hebû. Gava ku xelk nexwe jî çiqa jî hebe xelk dikare nexwe. Û dî wisa bû ewilî. Halê wisa çi hebû xwarina me nîvrokî nan û pîvaz bû. Kesî çayî nedixwara. Çayekî bixwara ji xwe û mîr bû. Mêvanek dihata, axayek bihata, ew ew çaxê dî qawe, çay tişta me çêdikira me dida wan mêvanê me. Ewilî mesele vêya kes mêvana xwe yî nake. Ewilî mêvanê me ji deştê dihatana, ez te re bêjim ji çiya dihatana, evê ku axe bûn dihatana, erka me ji wan re şer jê dikira. Me sifre da vêta, me mewlûd dida, mewlîd zehf xelqê ewilî didira dikira û dida. Rehmetê xezûrê min çiqas tiştek ew dibû. Mesela me ez van çaxa me keerkê me ewa dibûana. Lê gota weke îro bi gota me binê gozê binê gozê me hebûne. Min keerkê şer jê bikin îş îro min wê keerkek me da taniya serî binê gozê me keerka xwe dixwara û min date ne malê. Niha ez tiştek din bipirsim. Em li vê dê rûniştine li hemberî me li kêlekê navçeya Hezo xuya dike, li vî alî jî Mereto. Ev gundê Mêrgan temaşevanên hêja em ji sibê de her kesê ku pê re diaxivin dibêje em ji Mêrgan hatine. Bi qasî 30 sal e li gund in. Mêrgan jî ez ne xelet bim li hemberî vî çiyayê pêş me xuya dike bi qasî 40 kîlometre dûr e. Wan ya wa wa ew a ew ew tedî cehd naxuyê. Cehd dixuyê. Ew kevra mêrga pixwe ye. An ew kevra me cî me dihata di 15 Temûzê de me dihata li wê eynî bawî kevirî. Me keerik şer jê dikira. Serê malê keerke keerekî şer jê dikirana û kon çê dikirana. Ji bo çi di 15 tîrmehê de? Geleka wî rojî yan rojeke digotana geleka em bikin ku pezê ji me re geleka em ev îro ziyareta lele ye. Ziyaret bû. Ziyareta me bû. Her serê malê me keerekî şer jê dikira û heta hêvarkî me li wê derê bû me Mesela xwarinê xwe çêdikira û ziyafeta xwe dikira û tiştê xwe dikira êvarê min çûna malê. Ev deşt xweş e an çiyayîbûna mêrgan xweş bû? Dê zehf xweş bû mêrga, îşê mêrga jê vî zehftir bû. Îşê mêrga ji vir zehftir bû, wî çaxî ya motor hal zehf tune bûn. Ku em hatine vira êdî fere motor derketin êdî ew qulata me xweş nedikira. Kifletor dikirana ew dikirana tedî pulixê lê dana hûr dikirana qulat milata hûr dikirana me êdî mila qulat hûr nedikira. Mesela li wê me sergîn pişta dikişanda. Li vir me sergîn motorê dikişînin. Me nedikişanda me van îşa ji me kêm bûbû. Ez te re bêjim. Xwedê li vir jî heta tu bêjî me îş kiriye. Me pez xweyî kiriye pezê me zehf bû. Me zehf xweyî kiriye. Me telbê wan dikira me çûwa bêriyê bi Xwedê berxkê min dihe berxkê me. An me her sê jina jintiya jî me an berxkê xwe lîviya mêra netişta me al dida wan. Me wan xweyî dikira me nîsanê de difrota. Me nîsanê difrota maşallah weka pez bûn weka miya bûn weka rana bûn. Sadû ba wan hewçe nebû. Ew çaxê webata wan bikişanda wê baş bû. Baş e em jî spas dikin ji te re dibêjin bi xatirî te mala te ava. Belê, temaşevanên hêja. Îro jî em gihîştin dawiya bernameya xwe. Îro em li gundê Bameqûşan yê girêdayî navçeya Hezo ya Batmanê bûn. Şêniyên gundê Bameqûşan bi qasî we jî di bernameyê de dît, bi qasî 40-50 kîlometre pêştir ji gundê Mêrgan beriya 30 sal vêga hatine vêdê û li vêdê dest bi jiyankirina xwe kirine. Çandinî û xwedîkirina sewalan li vî gundî bi şeklê ku têra debara wan bike tê meşandin. Belê, me bi hev re li fikr û ramanên gundiyên Bameqûşan guhdarî û temaşe kir. Em hêvîdar in bernameyek bi dilê we çêbibe. Heya bernameyek din bimînin di xêr û xweşiyê de. Dem baş.